Li kolana Miheta li bajarê Kobanê, xuya ye ku tenê di desta mayê firotina keskayê, gava tu nêzî dibî, dîmenên rûyê wî bersîva êş û azara ku ew tê re derbas bûyî dide. Omar Osman, yek ji girtiyên di zîndanê DAIŞ de bû û ava kirina dirêjiya temenê wî hatibû binpêkirin li gor wî sedem rêxistina DAIŞ. Ez wêdekê keskayî difiroşim. Sebebê keskayî firotin keskayî û wêdekê şar'ê de DAIŞ bû. Yani basekî min hebû xetî Şam Kobanî dişixuliyam. Ser disrê Qereqozê me girtin. Disrê Qereqozê. Wexta me girtin kirine hepsê. Hepsê du meh du meh û nîv me em derîhan hepsê bûn. Me berê xwe da zîndana DAIŞ li bajarê Sirrînê, cihê ku ew tê de hatî binçavkirin û rastî îşkenceyan hatî, li gel kêmbûna nan û av, piştî ku ew hate binçavkirin li ser pira Qereqozak li gel basa wî. Qereqozê me girtin, anîne vê derkê, va hepsê. 5 em vê derkê man tezî bû, îhanet bû, her tişt ji me re dibêjin em lê em kafir in. Basa wî, cêdera pariyê nanê wî û zarokê wî dirêjiya 35 salan bû. Ew li ser ya Koban û Şam dixebitî, lê ew bas hate şewitandin dema ku ew binçavkirî bû di zîndana DAIŞ de. Bû 35 sal ez şofêrê basan bû. Ava bînî me dibînîn pêşiya basê min DAIŞ girtin, waya mezixê rizqê min û şewitand. Çira? Ez kurmanc im. Omar Esman, li cem dost û hevala rûdine, ji ber wêraniya mala wî, lê di demê valahê de ew serdana kevirê xaniyê xwe dike ta ku lîstokeke zarokan ango bîranîneke xwe ji nav rake. Weta teyran teharf lê xist, a malê min dibînin şehetî, tiştek lê de tune. A cîran min şehetî, pêş min şehetî. Sar min sarî xelkê. Em çi bêjin? Niha bas min çû. Mal çû. Na meslekî keskayî Kobanê vekiriye. Xwe ez îş dikim. Ez û zarê xwe em îş dikin. Omar Osman, bavê pênc zaroka ye. Zarokê wî li gel hevjina wî li bajarê Heleb dijîn. Sedema qutbûna rê di navbera Kobanê û parêzgeha Heleb de, lê hêviya wî ew e ku ev riya careke dîn vebe û qeder wan bicivîne. Paramisko NRT, Kobanê.